Azad û sax in ti carî namirin. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e. Serok Apo. Bijî Serok Apo. Xweseriya xwe da çarda. Em wek gelê Kurd van kiryarê bi vî rengî ser Rêbertiya me tê meşandin em qebûl nakin. Em jî wek gelê Kurd di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de em dibê ti carî hûn me nikarin dûrî serokatiya me bixin. Berxwedan jiyan e. Wek Rabîteya Jinê Rewşenbîr tecrîda girankirî ya ku demeke dirêj e li ser Rêbertiya me bi awayekî hovane tê meşandin şermezar dikin. Armanca dewleta Tirk a dagirker ew e ku nehêle re Rêbertiya me bi awayekî azad nêrîn û pêşniyariyên xwe bi raya giştî re parve bike. Ku hemû siyaseta xwe li ser kaosê daye avakirin û hebûna xwe di tunebûna gelê Kurd de dibîne û di encama vê de jî hebûna xwe li ser tunebûna gelê Kurd daye avakirin naxwaze kes van nêrînê Rêbertiyê zanibe. Tevî vê jî hejmara gelê Kurd ê ji 40 milyonî zêdetir e, bi salan tune tê hesibandin û êdî ev nayê qebûlkirin. Li hemberî van polîtîkayên qirêj, qirker ê înkar û tunekirinê em wekî Rabîteya Jinê Rewşenbîr tu caran qebûl nakin û vê tecrîda bêexlaq a hovane li ser Rêberê xwe Abdullah Ocalan wekî tecrîda li ser xwe dibînin. Li ser vî bingehê em bangî li saziyên peywendîdar ê navdewletî jî dikin ku dimildest bi erk û berpirsyariyên xwe rabin û destûr bê dayîn ku parêzer û malbata Rêber Ocalan pê re hevdîtinê çêbikin. Ji bo ku em bizanibin rewşa wî ya tenduristiyê çawa ye. Heta ku em rewşa tendirustiya Rêber Ocalan nizanin jî em ê navber nedin çalakiyên xwe li kolanan bin. Ev erkekî exlaqî ye, mirovî ye. Ji ber ku divê baş bê zanîn ku ne bi rêya fikr û ramanê Rêber Ocalan ev pirsgirêk ev pirsgirêkên ku dewletên dagirker kirine girêka kor çareser nabe. Em ji bo gelê Kurd û mirovatiya mirovahiya pêşketî pêşketî jî pêşwazî dikin ku xwedî li rêber rêberê netewî derbikevin. Xwedî li derketina Ocalan, xwedî derketina li îradeya pêşeroja azad e. Bê Serok jiyan nabe. Apo. Bijî Serok.